Bi navê Xwedê mezin û dilovan. Çend şîretekên giştî bo kesûkarên nexweşên derûnî. Taban me komeka nexweşiyên derûniyên cuda cudayê tên û ev nexweşiye kartêkirina wan ser hizr û bîr û reftar û û hestên nexweşî bi guêrey cûrê nexweşiyê dihête gorîn û bi guêrey tundiya nexweşiyê. Her nexweşiyekê derûnî bi guêrey nexweşiya wî û tundiya wê nexweşiyê Kartêkirin, li hizir û bîrên wî nexweşî tine kirin, hestên wî tine kirin, reftarên wî tine kirin. Aya çawa serederiyê dê em digel nexweşên derûnî kin? Taban kes û karên nexweşên derûnî divê bizanin her nexweşiyeke derûnî rênmayên xwe taybet yê tên. Bes em li vêrê dihên de rênma û şîretên giştî dor serederîkirin gel van nexweşa bêjin. Xala yekê ya gelek giring ev rû ke em divê me pê zanîn ser hebin ku kes û karên nexweşiyên nêzîk yan ew xêzana ku ev nexweşiye digel cît divêt pê zanîn hebin ser cûrê nexweşiyê yên nexweşiyê wan pê tûj bûy. Da şên serederiyê digel vî nexweşî bikin guêrey rênmayên taybet yê girêdem vê nexweşiyê be. Taban ev pê zanîne Dê ji kê wergirin? Dê ji nûjdarê xwe yê derûnî wergirin. Ew ê rabûy bi destnîşankirina nexweşiya derûniyê nexweşê wan û dana çareseriyê bo wî nexweşî. Xala yekê geleka giring e ku pêzanîn hebin ser cûrê nexweşiya nexweşê wan pê têj bûy, tûj bûy. Xala duê geleka giring ew e ku em baş bizanîn nexweş Yê tûşî nexweşiyeka derûnî bûy û ne bi destê nexweşiye. Ne ku nexweşe eger ku ewa bûye eger ku ev nexweşiye hatiye. Eger pî bît wî jî neviya welê bit. Komeka eger û fakter û hokarên cuda cuda pêk ve kom bin bo derkeftina vê nexweşiyê li dev nexweşî. Hokarên cînata bo maweyî, hokarên bayolojî, hokarên kesayetî, hokarên dewrûber, hokarên. Komeka hogara pêk ve kom bin bo ev nexweşiya bi derkevî. Ji ber hindê nabît em gazinde ji nexweşî bikîn. Em bêjinê şerm e bo te, eyb e bo te, te hêwil xwe kiriye. Rabe ve gelek cara em dibînî nexweşekî derûnî bo nimûne zelam e yê tûşî nexweşiyeka xemokiyê, nexweşiya xemokiyê bûy. Dibînî kesên derûber dibêjinê şerm e bo te, eyb e bo te, te hetka xwe bir, tu ev zelam e çawa te wisa xwe berda ev e. Ev e ne ku wî wer xwe kiriye, ev e nexweşiyek e, wekî her nexweşiyeka dîtir, çawa êkî nexweşiya şekerê heye, çawa êkî bela îmêtî dikulin, çawa êkî berket kiliyê wî de ne, çawa êkî iltîhab mecarî bewliyê heye, ev e jî nexweşiyek e wekî ew nexweşiyê dî. Ne şerm e û xêzan û endamên xêzanê nabît şerm bikin ku wan nexweşiyekê derûnî yê timan dayî. Xaleka dî geleka Giring e nabît em yariya pê bikeyn van nexweşa. Yarî pêkirin bi nexweşa, nexweşan bi xirabtê lê têt û çareserî bi zehmetê lê têt. Rêz divê lê bête girtin. Em divêt rehm bîn gel, destê wan bigirîn, harîkarî wan bikin çunku ew ê tûşî nexweşiyekê bûn lewan ez sibehî em jî tûşî van nexweşiya bin. Tu jî tûşî wê nexweşiyê bî. Xaleka dî geleka giring e bo kesên nêzîkî nexweşiyên derûnî ew e ku baş bizanin çi cara qutan hel û çareserî nîne bo nexweşî. Gelek cara dê bînî kesên nêzîkî nexweşî dêhêne def me dibêjin doktor bi xwedê helê wî ew e mirov bes helê wî qutan e. Yan helê wî ew e mirov tirsînît. Ne qutan û ne tirsandina nesaxî, nexweşî, ne hel e belkî xirabtir lê têt nexweş. Xaleka dî geleka giring e ser kes û kerên nêzîkî nexweşî, nexweşiyê derûnî ew e nabît bête îhmalkirin pêdawîstiyên wî yê serekî yê jiyanê, xwarine, vexwarine, nivistine, cilkin, lewaneye nexweş bît, nexweşiyeka dî bêtê, lewane zikê wî bêşî, lewane serî wî bêşî, lewane pêwîstî çav çavdanê çavdaneka dîtir bît ku îhtîmal e ew xwe neşêt bêjît. Bo nimûne nexweşiyên texeluf eqlî hey, şedîde hey, îhtîmala birsî bî neşê bêjît ez ê birsî me yan îhtîmala gelekî bi xwe neşê seytere ser xwarina xwe biket. Dewr û bera divêt evî layanî piştguh nehavên. Her wesa ev rênmayên doktorê taybetmend çareserên derûnî didene nexweşiyê xwe, divêt dewrûberên vî nexweşî seperişiyê bikin bi cih înana van rênmaya. Taben Rolê kes û karên nexweşên derûnî rolekê sereke di çareserkirina van nexweşan de. Êk di berdestkirina îlacî de ku îlac eger nema belî xilas bît bo nexweşî peyda kin. Hinde cûrên nexweşiyayê tên em îlacî hema teslîmî kes û karên wî dikîn. Em na hêline pêviya nexweşî bi xwe ve. Dîv cûrê nexweşiyê dimînîn. Ji ber hindê be destkirina îlacî û dana îlacî tiştekî gelekî giring e ku kesûkarên nexweşî li ber çav wergirin. Çavê wan lê bît aya mifay ji vê îlacî wergirît an ne. Çavê wan lê bît ka aya e'rad canibî peyda bûyne hinde e'rad canibiyê tên pêwîstî seredana doktorî ye. Îhtîmal e careka dî destkariyê çareserkirina çareseriya wî de biket û dermanê tê biguhurîn. Her wisa geleka giring e ku kes û karê nexweşê derûnî destkariyê îlacê nexweşî de neke. Gelek cara dê bînî nexweş dê hête def me dê kes û karê tê bêjin doktor me dît baştir e me gotî me hewce nake tu bixwî an me îlacê şevê rastand me gotî xewa wî ya baş e. Em gelek cara me yê gotiyê ev îlaca me nedayê bo xewê rast e faydê xewê jê tê de me bo bo tiştekê dîtirê dayê bila te ne rastand ba. Destkarî îlacê nexweşî de Eve nayête kirin îlla bi rênmayên diktorî. Îlla diktor bêjî tê ka çi îlacê bikin. Taban eger me dît kes û karên nexweşê derûnî dît hinde hizr û bîrên xerîbêt peyda bûn dev nexweşî yan hizr û bîrên nûyêt peyda bûn yan hinde reftarên nûyêt peyda bûn dev nexweşî zêtirîn dem devêt nexweşê xwe bene hinek nûjdarê derûnî. Heke wan têbînî kir Kesûkarên nexweşî têbînî kir ku ev nexweşiya lewane ziyanê li xwe biket yan ziyanê li dewrûberê xwe biket bi her şêweyekî hebît ev e divê destê wî bigirin careka dî seredana doktorê xwe bikin ev e. Taben kesûkarên nexweşî divê ageh hindê bin ku eger nexweşî hizir û bîrên xwekuştinê li dev peyda bûn yan hewlên xwekuştinê li dev dîtin ev e bi zîtirîn wext divêt ev nexweşe seredana doktorî bikene ve û tamen heka bêjin seredana doktorî biket yanî kes û karê wî bînin bene dev doktorê wî an her doktorekê nûjdar nûjdarekê tabe me tebî tê nexweşên derûnî. Bo heyva Remezana pîroz taben hesab halet e heyva Remezanê û rojî girtin nabî temane ku nexweş îlacê xwe nexwit. Îlac lewane bête wextê fitarê de wextê paşî vê de bête şevê. Aya ka roja xwe bixwit yan Nexwit, taban ev e hewcey fetwa ye ji dev zanayê me. Rast e hende nexweşiyên derûniyê tên ku îlacekî mukesefê hey û eqlê xwe li wan ji dest day û me tirsiya hey li ser jiyana wî û ser dewrûbera me gelek carê pisyar kirî ku zanayên me ruxseta day ku ew îlacê xwe vê fetrê bixwin heta careka dî eqlê wî tête serî û me tirsî ser jiyana wî rabît û dewrûbera. Ji ber hindê Îlac heyva Remezanê nahête rawestandin, îlac dê berdewam bît û doktor hesab nexweş îlacî bo tertîb biket û eger xaste hindê ku îlacî nexwit yan rojiyê bixwit ku bi roj pêwîstî bi îlacî ye, ewî haletî hinde haletê xasê tên ew dê doktor bo nexweşî diyar ket. Lewane hinde nexweşiyê tên tu Îlacê projê jî bidê da şey kontrolê ser reftarên wî metirsîdar bikin ser xwe ser derûbere. Û digel daxwaza selametiyê bo hemî nexweşan.